Remezan, Remezan. Remezan, Remezan, xweştirîn Remezan ew bû ku em vegeriyan welatê xwe. Em vegeriyan mala xwe, em vegeriyan taxa xwe, taxa Cober ya Şamê, hem ji Xwedayê cîhanê re. الحقيقة ال- Bi rastî xerîbî reseniyê winda dike, ev xala yekem e. Subhanela li xerîbiyê ev civîn, hesta niştimanî, hesta malbatê tune ye, her kes bi tena xwe ye. Her kes bi xwe micûl e. هلا هون نحن أول Li vir شيء pêşî xaniyê me yê erebî hebû, piştî ku me avahî lê kir. Bêguman em li şeqeya dê û bavê xwe dişiviyan, em pênc kur û pênc keç bûn. Qata yekem 160 metre bû û em hemû di salonê de rûdiniştin. Yanî rojek derbas nedibû ku du keçan du kur ne li wir bin diviyabû hemû malbat li hev kom bibûya. Kêfa Remezanê ev e birayê min. رمضان أخي. جوبر يعني Cober tê wateya bîranînan, bîranînên xortaniyê, hemû xortaniya me li cober bû. Xwîna wê pê hatiye strîn, axa wê bi xwîna şehîdan hatiye strîn. Rejîma Esed heft salan nikarîbû bikeve nav wê, bi saya micahidên cober û micahidên xelkê Ğûtayê jî. Tevî wêrankirina wê li cober mîrateya bapîrên min heye. Yanî bavê min beriya min û ez piştî bavê xwe û înşela zarokên min jî piştî min. Ji ber ku wekî ez ji te re dibêjim, cober li vir di dilê me de hatiye strîn. Tevî ku wêran e, lê cober her cober dimîne. أمنيتي السنة الجاية Hêviya min ew e ku sala bê ji nû ve dest bi avakirina coberê were kirin. Înşela hêviya me ji Xwedayê mezin ew e ku sala bê bi îzna Xweda pêk were. Cejna we pîroz be, Remezana we pîroz be. Înşela em ê di Remezana bê de li ser axa coberê bigihîjin hev.